ئیرۆ دەمژمێر نەهو نیڤێ پشەف لە باژارێ دەربێسیە ڕۆژاڤای کوردستانê hevalê me Ferhat Temê endamê serkirdayetiya Şepêla Pêşerojî Kurdistan Sûriya û endamê xwecehiya Encûmena Niştimanî Kurdî li bajarê Dirbêsiyê li mala xwe bû dengê teqînekê kir. Wextê gida ket dît tirmbêla wî hatiya şewtandin. Li gor xelkê ku dîtibûn gotin sê çekdar ji vaneke nû paya bûn û berê xwe dana tirmbêlê, cama tirmbêlê şkenandin û bi sê şûşê molotov tirmbêl şewitandin û li vana xwe siwar bûn û çûn. Li gor ku em hevalê xwe Ferhat Temê nas dikin, dijminatiya wî bi kesekî re tune. Ji ber vê yekê tê wê watê ge ev karekî siyasî ye. Tiştê ku em li Dirbêsiyê nas dikin, xwecehiya Dirbêsiyê gelek cara bîrowa wê hatiye şewtandin û gelek cara tirmbêlê hin endamê wê jî bi van molotova hatine şewtandin. Di bin desthêlatiya PYD de bîroyê Encûmena Niştimanî Kurdî û bîroyê partiyê wê gelek cara hatine şewtandin û pêrgî teqîna bûne. Ji ber vê yekê em karin vê bibêjin karê newêrek yê ku îro bû berdewamiya karê berê ne. Berê me dizanîn ku xortên ciwanên şoreşger ew bûn yê ku ev şewat dikirin, ew bûn yê ku ev kiryar dikirin. Mebez jê ew dijî siyaseta Encûmena Niştimanî Kurdî ne. Ji ber vê yekê kar û xebata Encûmena Niştimanî Kurdî wê berdewam bê, em di wexta ku em şermezariya van karê newêrek dikin, di wî wextî de jî em dibêjin xebat û karê Encûmena Niştimanî Kurdî û karê partiyê wê berdewam bê